Fuat Bismilî, Kelha Amed. Ma qey feqîr qeliya bûn. Bi navê Xweda. Di dînê Îslamê de li ser temamî Mislimanên maldar an jî nemaldar pêwîst e ku sedeqe di riya Xweda de bidin. Lewra di derheqê meseleyê de hem di Qur'ana pîroz de gelek ayet hene hem jî gelek hedîsên Resûlullah aleyhîsselatu weselam hene. Tiştê balkêş ev e, Dibe ku meriv ji kîjan tiştan sedeqe û xêr bide, ew ê li bal xwe de qedr û qîmeta meriv wê pirtir be. Li ser vê meselê ez ê hikayeka pir bi îbret bi we re parve bikim. Di dem û wextên berê de li gundekî zilamekî neçîrvan hebûye. Rojek ji rojan ev zilam ji kulfeta xwe re dibêje, Hurmê, Xweda bike nesîb ez ê sibê herim seydê û dibe ku ez du sê rojan li seydê bimînim. Ji ber vê yekê ji kerema xwe re mal hazirî hinek tiştên xwarinê têxe tûrikê hespa min. Piştî haziriya rê diqede zilam li hespa xwe siwar dibe û tevê teşiyê xwe diçe seydê. Mewsîm havîn e, zilamê ku çûye seydê piştî du sê rojan ji seydê vedigere mala xwe. Hespê xwe û taciyê xwe datîne malê û diçe nava gund. Pîreka wî ya reben jî tûrikê ku xwarinê tê de şandiye vala dike. Dinêre ku qavanoza ku mehîrê tê de şandiye tije ye. Gava pîrek devê qavanozê vedike diveciniqe. Lewra mehîr hingî tirş bûye meriv ji bêhna wê qêj dike. Pîreka reben jî bi dilekî safî mehîrê dide tehjiyê. Demek şûnde zilam tê malê û di navbera wan de xeberdaneke wisa derbas dibe. Hurmê, gelo te tûrikê min ê seydê vala kir? Pîrek, erê welleh min vala kir. Te çima pirsî? Zilam, te ji bo ku ez bixwim mehîrê şandibû, lê min nexwar. Te çi kir jê? Pîrek, welleh ew mehîr hingî tirş bûbû, gêja meriv dibir. Zilam jî dibêje, Ê te mehîrê çawa kir? Pîrek bersivê didê, Welle hema min jî danî ber taciyê te. Zilam qîrîn dike û dibêje, Hey qîza bêbavan, te bi çi aqilî mehîra tirşoqî daye taciyê min ê seydê, lê ku tacî pê bimrana? Pîrek bi vê gotina zilamê xwe heyirî dimîne û dibêje, Xweda ji te razî yo, îja min ê çi bikirana ji mehîra tirşoqî? Zilam ji dil dibêje, Ma qey malbatê feqîr qeliya bûn? Te yê wê mehîrê xêra dê û bavê me bidana malbateka feqîr. Xwendevanên bi romet, ez bawer im ku we temaman meseleyê fêm kir. Dînê Îslamê tewsiya me dike ku em tiştên li ber dilê me herî qenc e tesaduq bikin. Gava em were bikin em ê li bal xwe da bibin ji kesên hatine pesinandin. Tiştê ku em nexwin û li xwe nekin lazim e em nedin kesekî. Hêviya me ji Rebê me ev e ku me bigîne ji kesên camêr û qenc. Emanetê Xweda bin.